Fanîtiya Bedeviyê Christian Hofmann von Hofmannswaldau. Mirin dêrûyê xwe yê behetî nîşanî te bide rojekê û tê bi destên xwe yên sar bigere li ser singê te. Ewlîvên tên sormercanî vê biçilmisin. Berfa germiya li ser milan vê bibe qûmeksar. Ev birûska şîrîn ya aviriyên te her li kê bikeve û teqeta destên te vê sist bibin. Ev porê xwedî birqa zêrînî vê roj bi roj û sal bi sal bibe biskek bêreng. Ev meşa kubar û helwestên nazik û nazdar vê bibin toz û xwelî. û êdî kes nabe can fidayê revneqa te ya Xwedawendî û wê kes nebe koleyê delaliya te êdî. Ev hemû tiştên ez niha dibêjim û yên min hêj negotine vê hemû bibin ax. Ji bilî dilê te, çimkî ev ji elmasê ye. Ji elmasê.